Sîdra Zerûr ji xwendingehê diçû malê dema ew bû armanca êrişên hewanî. Diktorên ku Sîdra derman dikin dibêjin şansa wê heye ku ew ji êrişê bi saxî rizgar bû. Lê pêdivî alîkariyên saxlemiyê bû ku ew jî li Sûrî meydana şer ne mumkîn bû. Demê ez hatim çareserkirin ez dixwazim biçim ahengekê û zarokên Rûsî nas bikim. Sîdra û dayika wê bi pêşî bû bingeha leşkirî ya Rûsî Xemamim li Lazîqa li Sûriyê hatin veguhestin. Dûrê jî ew bi firokekê leşkirî ku bi alavên saxlemiyê dagirtî bû, bû maske û hatin birîn. Karîgeriyeke gelek xirab li ser vê keçê hatiye çêkirin. Spasiya Xweda ew hêj de di jiyanê de ye. Keça Sûrî niha li nexweşxanekê li Moskow tê dermankirin. Hemû cureyên derman di nav van pakêta de hene. Her tiştekî pêdivî pê heye li vir amade ye. Ez dixwazim spasiya Rûsya bikim ji bon alîkariya wan bo hikûmeta Sûrî. Heleb bûye navenda serekî di şerê navxweyî ya li Sûriyê û destpêkê vê salê berî ku agirbest dest pê bike, bûbû armanca êrişên hewanî yên giran. Leşkeriyê Rûsî ji meha Îlûnê vir ve êrişên asmanî pêk tîne da ku hember hêzên opozisyona Sûrî piştevaniya Serok Beşar el Esed bike. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.